هەلبەستێک me li ser hebûn û tunebûn û li ser pera me çêkiriye. Hezîn dibêje kes nake bawere, bi dengê mezin ba dike ey pere. Çima ji min xeyîdî ka zûka were, tu çêtirî ji heval û bire, tu nebî kes min nake gavanê kere. Cihê pere lê ye tim wek dawet e, kesê pere heye şîrîn e wek şerbet e. Xweyê pere xeberdanê wî bi rûmet e, xelq ji xweyê pere ra tim bi hurmet e. Bawerim kesê pere heye ew diçe cennet e. Kesê pere nîne cihê wî ye li nav şekala, ciwanî bi ser da dihere zû dibe kala. Kesê bêpere wî nîne dost û ap û xala, tim bêqedr e hem bêqîmet e li nav hevala, belê mirin jêra çêtir e ji destê vala. Kesê bêmal e zû dibe îxtiyar e, li dunyayê wî nîne cî û war e. Gotinê wî bi qîmetin kes lê nake guhdar e, dibêjin çi mirovekî bêşerm û ar e. Bêperetî derdê bê derman e wek jariya mar e. Pere tu çima hewqa muteberî, kesê pere heye her kes pê tîne bawerî. Ji feqîriyê xerabtir nîne kufr jê diherî, kesê dewlemend be ew dibe serok û serî. Ji kesê feqîr ra dibêjin ev ehmeqekî kerî. Pere tu çima hewqa bav û birayî, tu hem derdî hem dermanê dilayî. Tu mîr û axa û padîşahî, kesê bêpere bêqedr e wek gedayî. Hezîn meqîre rizqê te ev e Xwedê dayî. Dengê pere tê li civat e, jêra nexeme havîn û sebat e. Ê bêpere kurê eyş û fat e, ev jîna qirêj xweştir e ku here memat e. Kesê bêpere ew herdem mal mîrat e. Xatirê we roj baş.